Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bahwermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin. Silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser xêra sedeqê ye. Bêgoman di jiyana xwe de însan ked dide. Dibe şeva be, dive bi roja be, yanî hin jî hene şev û roja dikine yek û kar dikin û malê dinyayê bi rêz dikin û didine hev. Şev û roja dikine yek û wî malê didine hev û pirê mirova ila ma rehîma Rabbî lêpirsîn jî nakin ema derdê wa kula wa danî heva malê dinyayê. Û ew malaya jî sibetê serê xwe deyne têl pey xwe bêle. Tişta te jê xwar Xwedê Teala ji mêj de ewaya kiribû rizqê te. Û ya tişê te bi dû xwe de hişt. Tê sibe lêpirsîn bibe li ser wî malî birayê min. Ji bo vê yekê Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de me haşiyar dike. Dibêje, Bismillahirrahmanirrahim Ve enfiqu mimma rezaqnakum min qebli en ye'ti ahadukumul mewt. Feyekul Rabbi lewla akharteni ila ecelin qerib. Feasaddeqe we ekum mine's-salihîn. Hêt li ser hemd û hêlê xwe ya însan û bi taybet di va heyva pîroz de ev çend rojê mayî. Ew malê ku Xwedê Teala da te û xêr û bereke xiste tê de. Li derdorê xwe temaşe bike ya însan. Bara em bizanibin civaka me vala nabe ji feqîra. Dibe di taxa me de feqîr peyde bibin. Dibe di taxa me de sêwî peyde bibin. Dibe di taxa me de nexweş peyde bibin. Di va çend rojê mayî de dest hêlî ya însan ya birayê min î maldar. Ê go Xwedê Teala mal daye te û xêr û bereke kiriye tê de. Tê sibe wî malî temamî li pey xwe bihêle û tê lêpirsîn bibe. Wê lêpirsîn ji te bibe. Ew malaya bê te çilo da hevdû bi çi awayî gelo? Te sedeqa wî malî derxistiye? Gelo te zekata wî malî derxistiye an na? Bizanibe dema ku tu serê xwe deyne ew mala li pey te dimîne û kes nema hayî ji te dimîne îlla ma rehîma Rabbî her kes ku ji ê li pey te mayî ji zarokê te wê bi jiyana xwe peya bibe. Hewaya wê bi xweşiya dinyayê peya bibin. Ha ku heftîkê an heyvekê tu werê bîra wa fatîhekê li ser te bixwînin an na. Ji bo vê kê li ser hemd û hêlê xwe ya însan li derdorê xwe temaşe bike û wek ku me got di taxa di taxa me de feqîr hene li wan xwedî derkeve zarwê feqîra bi çek bike bi nan bike li derdorê xwe temaşe bike ya însan nexweş li taxa te peyde dibin. Wa bi textor û derman bike. Sêwî li taxa te peyde dibên, li wa xwedî derkeve, wa kêmî tiştekî nehêle li gor qeweta xwe. Û tu dizane dema ku tu bi vî karî radibe, xêr û bereke bêhtir dikeve malê te de. Û ew malê ku sibe tu li pey xwe dêle. Dema ku evaya şanê te be, tu li derdorê xwe miqate be, tu zendikê xwe biçikîne, tu bi feqîra re, bi sêwiya re, bi nexweşa re, bi kesê derdorê xwe re alîkar bibe û nêta te di wî karî de jî razîbûna wecê Xuda be. Ew malaya li pêşiya te diçe roja qiyametê. Gava yekemîn di roja mehşerê de dibe sihê ku te diparêze ji hewlê mehşerê. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam El-mer'u fî dî el-mer'u fî zillî sadaqatihi heta tuqda beynel îbad. İnsan di bin siya malê xwe de ew malê ku kiriye sedeqe Di bin siya xêra malê xwe de, di bin siya sedeqa malê xwe de heta tuqda beynel îbad. Di hal û kewnê dinyayê de carna jê em diçine qapîna. Em li benda dora xwe dibînin ji bo heta ku navê me ban bikin em derbas bibin rexê dîtirê. Tu nerê dema ku tavik hebe mirov çavê xwe digerîne li sihikê ku mirov li bin kêlîkê rûne. Îca ê tev hesanî ew malê ku tu li dinyayê dikê sedeqe ya însan. Roja qiyametê de di bin sihika wê de be heta tuqda beynel îbad. Û wek me gotî jî tu çi qasî jî li derdorê xwe re alîkar bibe malê te bêtir xêr û bereket kevê tê de. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje Bismillahirrahmanirrahim. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله. Mîna ew însanê ku malê xwe ji bo Xwedê belav dike. Mîna libek genim Dema deynê ew li baya heft firîk lê dikevin û her firîkek sed lib dikevine tê de û bi vî awayî wallahu yudaifu limen yeşa û bera tu di wê baweriyê de bê tu çiqa sedeqa bidê wilo malê te bereket kevê tê de û pirtir dibe. Min e birayê min İnsan şev û roja dike yek û malê dinyayê dê hevdû temamî li pey xwe dêre. Wê sibe jî lêpirsîn bibe. Lê wek got pêxember dibêje aleyhî selatu weselam ni'mel malu salih lirreculu salih yenfequ alel fuqerai wel mesakîn. Xwedê Teala ji pêxember re dibêje aleyhî selatu weselam xuz min emwalihim sadaqatan tutahhiruhum ve tuzekkîhim biha. Xuz min emwalihim sadaqatan tutahhiruhum ve tuzekkîhim biha. Ya dîtirê dema ku insan wî malî belav dike mine birayê min Gelek caran min gotiye dîsa ez ê bêjim, bera xêrê te bi dizî bin, ne eşkere bin û darî çav bin û tu dinyayê temamî bi xwe bihisîne û vayê te xêrek filan kes û kiriye. Wek îro ro em dinerin ku yek xêrekî dike, tu dinerê wêneka digirin û sureta belav dikin û yaw. Bê çawa tu dixwaze ku kes gunhê te eşkere neke, gerek tu bi vî awayî tu bixwaze ku xêrê te eşkere nebin. Û yek ji wan tişta sedeqe xêra wê gelekî mezin e dema ku bi dizî be. Ji bo vê yekê Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dema ku dibêje heft beş dikevin bin siya erşê Xuda de roja qiyametê dema ku ji wê siyê pê ve peyda nabe yek ji wan her hefta dibêje Mirovek, zilamek, însanek sedeqak bi destê rastê da û nehişt ku destê wî çepê pê bihse. Bi vî awayî sedeqa te digihêjê cihê xwe birayê me. Dema wextê gotê Te wî sedeqê belav dike û tu dinyayê bi xwe dihesîne ev dibin berjewendiyên dinyayî taybet. Tu li dinyayê Navek li pey te digeve û tu digihêjê mafê xwe. Ema tu nagihêjê razîbûna Xuda. Dibêje carekê mirovek. Ji qencê xwe dabû. Dibê gotiye ez ê îşev derkevim kîsek pere pêre bo guha ma ez kî bibînim muhtac e ez ê bidimê de. Dinya şeve leqa yekî hat. Ew kîsê pera dayê. Tinavê ewê ha jî mirovekî dize. Alem pê hisiyan. Go yaw evê ha çû xêral diza belav dike yaw. Aviya dema go bîst go elhemdulillah go min da yekî diz. Dêno bala xwe bidê. Dema bihîst go ê go pere danê de diz derketiye, gotiye mala Xwedê ava go ew pere min danê yekî diz. Dibe çendak dûre çûye dîse bi şev derketiye kîsek pere pêre li mirovekî xerab rasatiye. Danê de alem pê hesiyane gotiye ya avaya şeva ewlî da perê xwe dan de yekî diz û cara dîtirê derketiye daye yekî xerab. Eviya bihîst got mala Xwedê ava ew perê got min danê ew mirovaya yekî xerab bû. Ne yekî dîtir bû yekî xerab bû. Cara sisiya dema got derketim liqayê mirovekî têr hat. Pere danê. Alemê goya vî eqlê xwe xwariyê. Şeva ewilî da yekî diz. Şeva dîtirê da yekî xerab. Şeva siya dayê yekî têr. Evaya Çilo sedeqa belav dike ya. Viya go mala Xwedê ava go midafa û min da xêrî wa. Hatin lêpirsîn kirin. Goya şeva ewilî dema go min da ê diz. Min go mala Xwedê ava min da ê diz û min neda yekî dîtirê hema wê şevê wê alem ji wê diz bên parastin. Hema wê şevê diziya li talanê kesekî naxe an diziya malbatekî nake. Û cara dîtirê jî min got hema wê şevê ew ê dîtirê hema wê şevê xerabiyê nake. Û caran siya dema got min da ê têr got min got belkî hema ewaya jî bihelime. Wek me xêra li feqîra belav bike. Lê belê dê yekî din ji birayê xwe re bêjim. Divê mirovek qencê xwe dabû di dawiya emrê xwe de wilo carna jê ji hişê xwe vediçû wek gotî ji aş û bajar diaxivî. Dibe careke cara dibe xweziya min nû ba. Zarokî lê guhdar dikin ê dertorî ye ka bavê me çi dibêje. Qederekî dima digo erê xweziya min dûr ba. Cara siyayî digo xweziya min kamil ba. Çendakî bi hişê xwe vehat. Zarokî lê pirsîn kirin. Goya bi wela hal û meselê te bi vê yekê bû. Ka ji me re bêje ev çi çêbû bû te halo digot. Got kurê ma we hesa min dikir. Got erê ya bo me hesa te dikir. Got dema got min digot xweziya min nû ba. Got di kirasê me hebûn feqîrekî belangazekî li deriyê min da. Got di kirasê me hebûn got destê min ji ê nû nebû me ê Ê kevn min dayê. Got îce min dinerî Xwedê Teala xêra wî kirasî naşî min dida. Hingî xêra wî mezin bû got min got ma ev xêraya ya çi ye? Gola ew kirasê got te da wî feqîrî. Got min got ana ev xêra wî kirasê kevn e? Got erê. Got min got ma wê got îce nû ba wê çilo ba? Xweziya min nû ba. Ji bo vê yekê Xwedê Teala dibêje Bismillahirrahmanirrahim Len tu'minu hatta tunfiqu mimma tuhibbun Yani ew tiştê herî li ber dilê mirov şêrî gerek mirov wê belav bike. Mirov wê bidê et-tayyibatu lillah. Tişta her li ber dilê te şêrîn tu wê bikê sedeqe. Dibê caran dîzê dema digo xweziya min dûr ba. Got carekê ez bi mirovekî re alîkar bûm çend gavekî min rayişê da ez wî bigihînime mizgeftê. Got min nerî Xwedê Teala xêra wa çend gava naşî min da. Ev xêra çi ye? Got ew çend gavê got te rayiş bûn wî mirovî te gihande mizgeftê. Got min got ma îce got dûr ba wê çilo ba. Xweziya min dûr ba. Got ya siya got carekê ez diçûme kar. Ez leqayî feqîrekî hatim got wela ez nêza mirim. Got nanek bi min re bû ma ew nan me qetî xwe wî kir. Got ji xêra wî qetê nan darî min da. Got got ev çi xêr e? Got xêra wî qet nanê got te bi wî rê wî ve behr kir. Got got cenanê siêba wê çilo ba. Xweziya min kamil ba. Birayê min Ramazan bi dawî dibe. Lê belê bizanibe xêra ku îro ro tu bi derdorê xwe re bike mudaefe. Çend rojekî dîtirê bi xêr û silamet gejna fitrayê. Vera zarokê feqîrê taxa te çavê wan ne li destê têra be. Bi taybet sibha eydê. Bera ew sêwiyê taxa te çavê wan ne li destê çavê têra be. Bi taybet sibe disbe eyd e. Ji aneke ve bi wan re alîkar bibe. Ew malê ku Xwedê Teala daye te û xêr û bereke kiriye tê de da ku tu bi birayê xwe yê însan re alîkar be. Ji aneke ve dema tu hesamê dike bi derdorê xwe re alîkar be. Û hê bêtir wê Xwedê Teala xêr û bereket têxê malê te de birayê me. Belê beşdar in hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Heta nîv xelekeke din, heta nîv mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu Aleykum we Rahmetullahi Teala we Berekatuhu.